Hemû sûcê min bû. Wekî her sal berî ku payîz were Betiya Moz bi lez karê xwe yê paleyiyê dikir. Ev de ne vala ye. Ha? Bartley, te ez tirsandim. Ha, ê de were ha. Hingî tu viza viz dikî ê karê min nêvî bimîne. Yanî tu jî paliyeyê dikî. Lê lê belê tûrikê te vala ye. Ez nikarim bixwe. Her cara gêrîka dibînim ez dikim ser wan ez dixwim dixwim. Lê heke tu hemû wisa bixwe wê ji bo zivistanê tiştek nemîne ji te re. Ne hewce tu şîreta li min bike. Ez ê ji xwe re kêlîkê razim û dû re jî gêrîkê bidim hev. Ez ji niha ve ji te re dibêjim Bartley nebêje qey ez ê îsal jî gêrîkê bidime te. Çi pîzangekî tiral e. Erê ha pîzangê tiral e. Wekî her carî Anabel bê rawestan dixebitî. Oh, oh, uf, oy. Hadi Anabel dest bi kar bike. Oh. Oy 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 oy. Oy. Belay xwe ji min veke Betî. Turkê me. Turkê me. Aha. Ev tûrik tûrikê te bû. Xwedê bike ku vala bû. Ne vala bû. Hema bigire min paliya xwe nê zivistanê qedandibû. Îca ez ê ji nû ve dest pê bikim. Na, na Bartley. Hemû sûcê min bû. Ez ê vêga ji nû ve dest pê bikim. Divê ez dewla te ve bikim. Tu bi rastî dibêjî ez pir westiya me. Tu bîna xwe bide, ez ê bidim hev û telafî bikim. Hadê Anabel, dest bi kar bike. Bi vî awayî Anabelê ji dêvla xebata xwe ya ji bo Morîstanê dest bi karê berevkirina gerikê kir. Çi? Heyane te ev qazayê hevdu, tu ne jî hatiye. Ev çi ye nayê xwarin? Jin bûm, min ji te nepirsî kêfa te ji kîjan kulîlke re tê. Ez ji gule hez dikim helbet. Divê tu ecele bike. Ji niha ve dikim biçirmisin. Hindik me yê gêrîka xwe winda bikin. Bibexşîne, ez ê wê telafî bikim. Hadi Anabel dest bi kar bike. Anabela reben xebitî, xebitî. Lê belê ev kar karekî li gorî moriyekî bû gelo? Oy gidî çi bilind e! Oy ay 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 ay! Ay! Kes ne alîkarî bike heware! Anabel! Bedê ez dikim bikevim. Bavê ji wî tûrikî. Na na. Axîrê tişt bi te nebû. Îcar ji kengî ve ye tu gêrikî didê hev? Ya rast ez. Wê kêlîkê Bartley jî karê xwe dikir. Karê xwe yê ku herî pir jê re jêhatî bû. Ya rast partî ha ha ew Anabele yekî pir xêtik e. Çi? Ev çi ye îcar? Ez wekî navê xwe dizanim ku ev hîleyekî wî Bartley ye û bi vî awayî îş û karê xwe bi te dide Nexweş e kirin. tu wî sûcdar dikî. Ê ku gerikê wî wenda kir ez bûm. Gerika çi? Vê sibehê wî tu gerik nedabû hev. Bi min re were, em herin pê re bipeyivin. O na, divê em neçin. Bisekine Betî, rica dikim wê aciz neke. Bert lê re ben pir westiyaye, wê çawa wî karê palayiyê biqedîne? Tu pir naîvî. Gava tê pîra min ku dibêje ez ê gerike xwe tev bidime wî. Erê gerik, tije gerika xweş. Min nikarîbû jê re bigota Tirkiye bi vala bûye. Pir hez dike ji xelkê re bixebite. Rave ji xwe kezikê tiral. Qey tu şerm û fedî nakî? Anabel. Çima dinaxebite? Çi bû ji karê paleyiyê? Êdî bi her tiştî dizanî Bartley. Ti di xew de mesele hemû ji me re got. Na, ez, ez. Were em herin Annabel. Êdî tu sedem nîne ku em li vir bisekinin. Bibore Bartley. Annabel ji ber ku yeka nazik bû, digel her tiştî jî mistek gerrik jê re hişt. Îca tê çi bikê bi vê gêrikehan? Em ê li kêzkê hewcedar belav bikin. Çawa ye? Fikrekî pir baş e, lê dixwaze vî karê ji min re bihêle. An na tu yê dereng bimînî û negihîjî Moristanê. Tu pir baş î Betî. Malê ava, xatirê te. Him, çima ez ê wê belav bikim? Ya rast ev heqê min e. Mozê pir xwest ku gerikê ji xwe re bibe lê belê soz soz e. Gelek spas Spas xweş be Larry. Hêvîdar im zivistane te xweş derbas bibe. Tu çiqas bêrû yî. Na, ne di destê min de ye. Nikarim bixebitim. Hema gava tê bîra min jî ez jê aciz dibim. Bila wisa bê, lê ev cara dawî ye. Aha. Betiyê fehm kir ku kêzikekî pir teral be jî heqê wê tune ye ku wî di zivistanê de bê xwarin bihêle.